فەیدا نەکرد نا نەوان دەرزین te نەوان دەرمانان قەیمیشیە خاترên te nakim bibêjim lingê min dîsa wek berê têşin ji sir û sermayê seyr û seferê ji ger û geştê baw û bagerê êşa derziyan jî êşeke zêde ye lê feqet çapa semrê jî heye zanî çi were çareya dilê min derxewan derzên ling û milê min bi wan lêvên xwe gul şîrazî li min kerem bike ramosanekê nerm û nedir ez jî vir mala Xwedê te razî ber bi êla xwe da rêkim û herim